Sala 74ê wextê şerî dest pê kirî teqrîben em 15 rojeka mayîn 74ê. Minaqişe li mekteb siyasî û mekteb eskerî hatine kirinê gelek hat got em naçîne Îranê. Em hemin ji wan şikefta vebûyîn û yanî tu şiya îdare key. Erzaqê zehf bû li menteqê û welhasil got nedê çin. Welhasil aîle bi rê kêne şinwê gotî bû du sê heyveka. Bû du sê heyveka em birîne ordugay herû baştirîn xwarin. Herû her neferî 150 gramê goştê berxî û ji piskêta bigire û ji xezrawatî bigire û birincê dereceyekî Îranê bigire. Yanî wesa qedê me digirt. Me bi heyata xwe ew xwarin nedîtibû nemo. Hemî tişta be. Pa xestexane li wêrê bûn belaş. Hemî tişt. Heta bûy heyva 10 teqrîben. Heyva 10 orduga çêkirin, ordugayê me çêkir li Rebetê. Mabeyna Mihabat û Serdeştê, gundê Rebetê. Orduga li wêrê çêkir û em neqil kîne wî ordugayê. Em neqil kîne wî ordugayê û her alem yê çin pêşmergatiyê û yê tên îcazê. Ew bû heta beyana çe şikestina 75. 75ê ez xwe guhê min bi îzgey vebû. Gotî bû katekê ne kêm xeleleka fenî îzgê dê hête daye xistin. Yanî guhê min pê vebû. We îzge qepat bû. Êdî me gulê nebû. Piştî îngê neksê dest pê kir. Xelkê hemî hasir bû. Yek ji wan bavê min bi xwe. Rehmetî Erîf Saleh hîngê li Swêd bû ku hat gotê Erîf Saleh Seyîd Nîra bi de mala me enohêm. Bavê min Mîlazim Elî, Emîd Elî, evê Zawîtey, Midîrê Etfayê, Mîlazim Kemal, Mîlazim Mihemed, Rehmetî Seyîd Çe Salih Yusufî yanî mecmûeka mezin ku dê dest bibin herb el esabat in em nayên em nayên şoreş bişkên. Ew bû nehêla êdî. Heke wan niyet bû şoreşê neberde. Û lê benim Iraqê jî elam kir min berkeke topê may. Ne gotibû min du berke topê mabû. Yanî doşên ew çiyat wesa asê herb el esabat kirba hikûmet hemû şiya mînît û hemî jî yeksotî bûn. Wallahi wextê hatîn te dîtiba yanî karîse bû karîse. Ê gotê Taha fer'ê me bû rehmetî yê şehîd bû pêşmergê Yekêtiyê. Ca Taha gerekê ew ê dî bû şoreşger bû. Bawer kir dihat pênc rojan mal da bi te eyb e zalam kevin nav jinka. Da çi nedeşte Hewlêrê. Wela wextê şikestîn û Taha hatiye beza Taha nîveka şivêj xew rabît. He hicûma û da dev û dev bera kevî didan li xwe şikandin ev dilê tu hemin selixîn xwîn vê dihat xwarê ema dîn bûbû Taha. Hemî dîn bûbûn. Yanî yanî karîseka hinda mezin bû. Bes Rebê te zanît yanî wê wesif ket wê saetê de. Em bê emel man, bê hîvî. Kesê bawer nekir dê şoreşê Qadî Rabî be. Heta carekê em li Ordugayê Rebetê bûn, Xwedê jê razî bî cihê wî cennet bît şehîd Doktor Xalid. Doktor Xalid. Hate medresa me pa saheya mezin e çû ser lêva pencerkê. Çû ser lêva pencerkê û xîtabek bû xelkê xwend. Wextê xîtab xwendî Tahayê rehmetî yê şehîd Taha yê Celaley bû. Birayê Ezîzê Yekçav bû yê merûf e Ezîzê Yekçav hîngê. Hîngê wî ordugayê 22 kur hebûn em û ew qaekê vebûn. Li wêrê Tahayê gotê baş e ev ê parê di vî miletî xarîn û qesr û qusîr pê çêkirîn dê çi bît? Xwedê ji razî bî Doktor Xalid. Got eyarê şehîda. Di heqê xwe û babê xwe ji nav çûme wan û ecdadê wan înin derî. Yanî wê axiftinê pîçikî dile alemê kewan Doktor Xalid. Bica Doktor Xalid herê xwe hêj xwe pakiş ket û rûnçêt wê têne xarê. Hewekî tiştekî hey meselen karseka mezin a di vêrê de û çiş te nehêt. Û çiş te nehêt. Ha Doktor Xalid min wasa teşbîh kir. Mesela rehmetî Mihemed Şêxo şoreşgêr wekî wî nebûn. Ji ber dewir nedayê. Her şoreşgêr wekî wî nebûn. Em telebê sefa şişî îptidayê bûn. Me hinde fisteq, zerftikê fisteqa da me teleba. Me heyvekê me sefa şişê ew ê dî netwêra ne ku şikiya gazinda bikin. Em ev ê şişên meztir bûn, me nedikarin. Heflek me dana li wêrê, wellahî Mihemed Şêxoy Ya gotî mesela strana li wêrê got. Yanî hezar zelam pitir wê heflê bûn. Hemiya pêk ve kire girî. Ew çima ne diz li mêrga çimisîn ew çima bextê me hûye em bê dost û bê kesîn. Ey felek. Hemiya kire girî Mihemed Şêxo girt. Hemiya bû vê strana wî. Mehmet Şêxo wextê girtî êkî dibênê Kerîmpûr xelkê Serdeştê bû sawakê şahî bû. Gotî an dê vî mensebî gorî wî kem an dê wî berde. Rast e sawakê şahî bû. Bes bo Kurd bû. Her riha Kurdîniyê ya li ser museyter bû. Werhasil Mihemed Şêxo piştî isbuekê berda. Berda hat wezîrek ji Iraqê hat. Hate wêrê ew lexte ji çiya ji bîra min naçît. Ji pîrejineka pîrejin bû ya Qeladizî bû. Xelkê Qeladizê bû. Hema hat ew jî çûn binkê sihî ve ew ê xestê. Alem jî hema hema bidî ve. Ew ê jî hema dersoko xwe hilgirt. Me çi ji alayê nedizanî. Alayê çi, halê çi, çi tişt nebû. Hema Mihemed Şêxo bi xêra xwe gotibû. Strana gotibû alayê Kurdistan, alayê kesk û sor û zer e. Ev ê Rojava helawîstî. Ew jî bi xêra xwe gotibû. Wala ev ê dersiko xwe bi darekî vegirê de û berî me ket. Em ihtimale bijim te hezar 2000 mirov em dûv ketîn. Em dûv ketîn û dûrarê me tewex kir. Ewan kiret îshafê de. Ew wezîrê Iraqê. Wextê kî îshafê de hema gote me xwe rêz ken ew mihecirî ne wê ser dîwara ya asinî. Gotî hemî pêk ve destê xwe bin wê pîrejinê. Me destê xwe avêt ew mihecir hema me xweş binîne tirî. Yanî mihecirê xestê me hemî vala kir govê de îshaf revî. Pireka heyî mabeyna Rebetê û Serdeştê wisa dibîtin şivî. Heta binivînin şivî jî me da dûr. Ne me ne me bi tenê. Hezaran xelk. Teleba û cehêl û hemî. Pîr û cehêla. Piştî hingê dêw dêw hatin gotî meaşekê hatî bû pêşmerga. Ew xwe Iraqê bi rêkê bû ew 20 dînar. Do piçikî rawestin çiku gelek çû xwe teslîm kir. Herekî îmca hindeka danê û hindeka nedanê û ew jî eynen her piçika nefsî vê gendeliyê bû. Çiku çi qayîme nebûn. Do li ser qayîmê meaşî bide. Heşoyî bû. Heta ez xwe bo bi min şerê min kir. Ez xwe çûm min got der pêşmergê bûm. Ez ê li fila erdî bo Milazim Elî mesûlê me ye û ez ê ser doşka sêh milîmê û binyamê birîfkî û me min niyasîn wê rê. Wala bîst niya dane min jî. Ez çûm mal bo min şerê min kir. Ku ev heqê ke tu dixwî. Yanî her ev ferto nebû. Wextê tu ne nivîsî nexînî pîviya şexsî vebî şexs xelet e. Yanî tu hesêb ke Hebîbê Xwedê ya gotî şûra beynihum. Neb êkî. Ê ponê wehî bû tat, ponê pêxember bû, Vanê mezinê wan bû bes şûra ti derxira. Wext ewil liqaa rehmetî Mam Celalî li cerîda ke Îtlaat bû belav bûy. Nîşat da tu çi dibêjî bo filan mezinî bo filan mezinî bo filan mezinî. Yanî reh hat dest pê me. Hema evêt êketî hem mîl wêrê êk tenzîm bûn. Me sindoqek hebû. Ji Kerman bigire û ji Yez bigire û heta Meşhed yanî kerekî Îranê me sindoqek hebû me kartek çêkiribû hema serbixwe ya medenî ne ya hizbî jî bû. Evêt Teyarê çep em dibêjin. Evana me li pişta kartê nivîsîbû eke te êkî telebe kebîn çî dibû xwendinê vêt ev sindoqe parê wî temîn ke. Heke acil bebî mala êkî vêt ev sindoqe mala wî temîn ket yanî bû çêket ve dirist. Heke êk hate girtin curmê siyasî vêt ev sindoqe jiyara wî temîn ket. Me wesa danabû. Ew sindoqa me heta ku notoêkê me dewam dikir. Û me pare jî dane xelkê xwe bi deyn. Da wî pareyî meselen yê betal e da erebanekê kirîn hingî erebane bûn tişt ser firotin bo xwe. Da bin mesela ez ê muhtacî meselen 10,000 tîmena me 20,000 tîmena me da 20,000 tîmena deynê Da bênê sindoq jî gel te şirîk. Nîvek bo te, nîvek bo sindoqê. Heta ew pare zibrand be. Da ew sindoq jê xilas bin, da şûl bo wî bît. Heta noto êkê wextê ew ê diyê parê xwe panê Kurdistan sêpke serhildan çêbû, rizgar bû. Ew pare me 12 tirêlê tişta pê kirîn wê parê vê sindoqê û me sindoq qepat kir. Iltihaqa min wextekî wextê Ebas Şebek Leşkerê Îslamî yê Kurdistanê tesîs bû, Êkêtiyê muhrê wê di navberê de hebûn. Êk ji wan kutê Mela Newzad. Mela Newzad eşîra Caf e, hîngê ew jî mesûlek bû li wêrê. Evca piştî heyamekî Mela Newzad girt. Ebo şebek. Ebo wextê Mela Newzad girtî, em rabûn çi bikeyn Mela Newzadî birevînî. Sicnê Ebo Şebek. Mam Îsif mesûlê sicnê bû kilîda berî kiribû. Rehmetî şehîd Ebdula Lewend rabû çû kilîl ji berîka Mam Îsifî dizî. Me bir teb'e kir. Me kilîl kirve berîka Mam Îsifî de we. Ya Mam Îsifî. Û kilîlek me jî kaye. Welhasil bû direngî Mam Îsif jî çû ser cihê xwe, bo êk miroveyê tuwêrê ve û da cihê qufla û xilas. Mela Ebdullah Rehmetî ew şehîdê Behdîna ye wextê hingê de ger Rehmetî Azad Hewramî hate vê menteqê kete kemînekê şehîd bû. Pêşmergê bû gel Mam Celalî wan. Ew Em hatî sewra li berdekî hazir bû. Hema mala Newzad hat xwarê û me dewisan me bire nime. Teqrîben pênc şeş heyvek wê li def me bû. Ê Eba şevek sera wî girt. Gotî ka mala Newzad? Mala Newzad nîne. Kes nizan. Hendî lê geran mala Newzad nîne. Û camêrî ev roj telefona min kir. Mala Newzad. Ez ê pîr bûm û tu sera min nedaye û min gotî bi Xwedê ez nehatime Silêmaniyê ez li sera te dem. Piştî hingê Doktor Mişîr ew bûn, Mamosta Mensûr bû, neqlekî min li Hotêl Kaspîyen dîtin, Şêx Cehferê li wêrê bû, hêşta Şêx Cehferê Cihêl bû, serê wî ye reş, peyt, me li Hotêl Kaspîyen a Tehran dîtin û daîm Êdî me elaqet gel hebû. Piştî Mela Newzadî çû menteqê Dilêr Mecîd bû mesûlê elaqata li Urumiyê. Ez çûm min teqrîrê xwe hemî dane wî. Ka çi heye û çi nîne û çawa ye û çawa nîne û ew hemî min dane wî. Posteyê vana bû. Heta 87ê Doktor Zeheyr yê Amêdî bû. Rehmetî nemaye bes Ebdullah Hirûliyê mayî. Ez mesûlê pênc miqera me Geliyê Reş û Xakurtî û Kemanê û Avderçîviyê û Mîsrokê. Pênc miqer me yê li wêrê heyîn. Hatin me hêstirek dayê. Me hêstirek dayê îpaneşî bi elênî bi demê. Min wel ew ê govanê hêstira kir, nezanît ew hêstir çi lê hat. Me hêstirek da wan û xwe birin û hat menteqê. Hate miqerê min. Li wêrê. Hema dergeliyê reş xar kevî ewil miqeriyê me bû. Û Enfalê jî Em hatîn nêzîka nehdeh seyarê gel min. Em hatîne Mîsilokê êvar e êşte saeteka may saet û nîvê me bû mexreb. Bere xetê ser rêka me pereş û bedaetî û bû gurmê. Nebêje Hizbullah cemaetê rehmetî Mihemed Xalidî Ew jî yê li wêrê hemoyê bi navek ketî. Teqrîben ez bim 11 şehîd dabûn li wêrê. Ez çi bikem îca ev nifûse ka ketiye wêrê û emelê hukme spêdê hêt û çirê nînin. Min jî seyara ewil ew cihele di peyt midanan sîngî de. Min gotê hîn der rêka wisa rast çim berî seyarê dê bezin. Dê bezin. Heko hîn westan dê cudîgirî xwe bidikarê hîn dê siyar bin. Û dê çin. Em rabûn me fiyûzê siyarê bes yên mekînê hêlan. Nehêt gulûpa, nehêt istapî, nehêt derga, gulûpek hil nebît. Wela ew ji gote min eve feneyê tu yê dê şikên. Min gote cehennem. Gotê dê wî dê tayra peqin. Min gote cehennem. Ser wî lerin. Bes êk bê nemînît. Êk bê nemînît bêrê. Ji te dîtiba ku ew lendigrûz bûn. Te dîtiba hema ew sopê ve kiriba. Ew sop seyarê ve. Dêv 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 em geheştîn nik cenazet cemaetê Mihemed Xalidî ew ê şehîd bûn. Lê bê min tu mirov nînî min gotê neaxivî. Ez dê xwe ji tî xwe ke. Gumanê tu bi çi jî hemî pera çûne ser şer'î. Min gotî bila hebin. Ji hemiyan jî fişekal bi heqet werê. Hema cay te dikir bêjin te nêzîka ihtimala 200 quwetê hat gel min. Me gotî ma aleyna. Wala em hatîn hatîn em geheştin hudûdî. Em geheştine hudûdî mîlemerzî bû spêde. Nebû spêde bes em li wê rawestan. Em li wê rawestan heta bû spêde. Bû spêde eca quwet hat. Quweta partî hat û quweta Hizbullah hatin û hemî hatin û da hicûmekê ben wan paraşûtin ew bidin erdî. Da wan mirova wan cinaze xilas kir. Em jî mişarek bûn wî şerî de li wêrê. Çi ca ji bîra min nahe çît êkê caş Hosa Pilarsêrkêt axiv. Gote min tu kî tu kî ji hizbê filan e min gote keyfa te ye. Min gote xeber got destê xwe min gote pa ez şû nînim ez filanê nînim filanê nînim. Gote tu nabêjiye min tu bi dî kurê kê ketiye hekateka kirê ez wê nabêjim. Min gote şerm e gote tu zelam î. Min xebera nîne. Heke ez geliyê re ji bila tu zelam bû hatiba wêrê. Wî bike tu li wêrê ere wê. Ez zelam nîn bê me te. Bîra min tê ez nexedey bûm wextê şerî dest pê kirî. Ez û Ferîq bûn û mecmuey bûn. Mecmueka Cihelê Berwariya em li wêrê hatîn. Şer e. Em jî tê hemî quweta xwe muhareba şerî dikin. He hingî jî min zanî sed sedê xelkê şin û naçin xwe bikene hevalê cinazekî. Me dizanî. Yanî me sed sede zanî ne demokrata Îranê, ne Kurdek e. Çunku wextê Saddam bijî Allah erhemek, pa ez çane bijim Allah erhemek. Yani kirêt bû. Bes her wan îna derî pasdara, her wan kir sebeb bû şer. Evca şerî de her bendê bigire ew wila Urumiyê êkî digote Kumreş pêşmergê Eylûlê bû, Kurdê Îranê bû. Yê merûf bû bi Kumreşî. Yanî kulafreş. Evî her berda û berda û berda û berda heta hatî zêwê jî bûrî. Pişta gêsiyanê gotê bes e. Po wî xir niyasî. Gotê ez ê axa bigire wela ez ê axa kuşt. Ehmedê Reş bigire wela Ehmedê Reş kuşt. Heft qiyadiyê partî li wê rê kuştin wî. Telqe bi nîşan ta bi tim gazî kirin. Werhasil li wêrê em jî mayne li wêrê çend rojeka rehmetî mamê heyran birîndar bû. Ez heta vê axirê jî hind enerjiyam ji ber wî tiştî. Em cemaet hemiyê pêy ve nexedey çîn wextekî ya may yanî 10 metre nemane cîndirê xaniyê wan yê me dibînin. Mamê heyranê birîndar bû şerê demokrata Îranê de. Yê birîndar bû gote min, min gote nûçeyê nabêjine min dê kî ve çîn? Got çîn ser ma min heyran tên. Yanî di vê axiftinê de hema bêje em li ber dergî. Ji xwe nîwan ji wisa bilind bû pirsa tamê ez dîtim. Min gote ez nayim. Min gote bavê min birîndar bû ez serana de. Kurê min birîndar bû ez serana de. Eslen ew ê şerê birakujiyê de birîndar bibî an filan bibî ez îtiraf bi wî nakim. Ez zivrî. Ew ê dî bêje em nêzîka 15 16 ka bûn. Ew ê dî hemî çûn silalî ez tenê hema piya hatim xwarê. Ez gel neçûm. Û me gele muhareba wê kir. Û rehmetî Reîs Ebdila jî bi Xwedê dinyayê muhareba wê dikir. Tewqî nekir. Heta ez û Ferîq em kere em çûn Kereç piştî vê fitnê dev rehmetî Erîf Hemîdî mesûlê leqê bû hingê. Ev e ez im, ev e Ferîq e, ev e rehmetî Reîs Ebdila ye. Em rûniştîne. Me jî gotiye wela hîn em cehş. Cehş ço şax nîne. Welhasil Elîf Hemîdî xwe êciz kir, rehmetî Reîs Ebdilay her wisa destê xwe li milê me da. Mamo bêjin bêjin. Mamo bêjin. Yani keyfa wî pê hat. Wextê me weha digot. Xwedê ji hetka razî bît. Me gotê belê wela em cehşîn kura me heta binê kereça dirêj e. Ji paş Ezîmiyê heta wê rê ihtimala 5 kîlometre heye. Ma cehşa çivşax e. Em ê ser av û nanê wan, em ê ser axa wan, were wan jî bikuje. Û ew Kurd e, ew Kurdekê yê helalê bavê xwe wî bûnê. Çawa cinazê mesela Rehmetî Mela Mistefa înî derî an yê qaîdekî dî înî derî ew qaîd hemit muhterem in. Ji kêm û kasiyet xwe ve û başiyet xwe ve ew êka diye. Însanekî hey şêt 5 kîlo raker. Însanekî hey şêt 500 kîlo raker. Ne gunha wî ew ê 5 kîlo rakirî. Xwedê em hatî menteqa ew ê diyê Sergel û Bergel û wan Mam ji po mecmû bûn. Mam Celal mesela wisa bû cemaetê diaxift ez ê li wêrî bûm min dît. Min dît. Heke wekî dî min nedîtiye. Bes rehmetî Nûşêrwan ez ê ger rûniştime xwarê. Mam Celal gelekê mijîr bû bi şûlî ve. Yanî şûlê wî bawer bike hema şûl nebû vê tileka wî hera tê rabû. Yanî di hemî şûla de bû. Ji ber wî hemî şûl kirin. Manê heta ev celta li Bexda jî lê day. Ma heku her spêdê bi heyata xwe rehmetî Mam Celal çi mal nebû nê îsrahetê lê biket. Hema her miqerrê wî mala wî bû. Tu heta her spêdê saet heft tu rabî heta 12 şivê dek lêqayê gel wî bikey, gel wî komî bî, gel wî her komî bî. Mane taqa însanî jî mehdûd e. 82ê ewil car ez hatime Iraqê, ez hatim biçikê midûr mama xwe ji wêrê bi xwe bir. Ev ca em çûn hîngê mekteb siyasî ya partî hatibû Lolanê. Ji ber hindê dadgel Iraqê mufazata bike. Ez nizanim ev hekate heta çi hed rast e an wenî ne jî. Bes ew sayêqê pîkemeka vê bû, pîkemek em pê înayne Şinwê, Şilolanê. Got wefda Iraqî min û vê pîkemê înay. 82. Gel partî rîş nexwarê hindî hanê gotî pêk nehatin. Ne bi devê min. Ez vê ser xwe nakim hemal. Bi devê wî sayêqî. Got gotibûyê ev xelkê dihêt be. Her êk li hudûdî de 80,000 dînara esrî denê, qit'eka erdî jî reqemê wî dî denê. Her bajarê çît. Û li ser binûdê dî pêk hatibûn. Gotî wan got evî 80,000 dînarî bidene bi me. Gotî em nadêne bi we. Eve ser devê wî sayêqî û wijdana wî sayêqî. He, bes 83 wextê min faza dest pê kîn gel êketiyê. Ew wil eyal min ê bûy, min navê çiça xwe yekî Mijde, yanî Mizgînî. Ji ber wan ew ê diya min faza ta. Emeleka qeyîme pê hebû. Bû, çiko Saddam zeîf bûbû. Û Saddamî heger ew mufazat birbane serî û law bawer ke Kurdê Îranê ji hemî de derme bît. Îran neçiyayê. Bes nekir. Ne Îranê ew îstîfade jê kir Kurda, ne Iraqê îstîfade ew ji Kurda kir. Hema ez bêm hema ew em xuliq bûn, a em xulamên Elî ne an yên Mehmûdî ne. Yanî me her yanî çi tişt me bû xwe nekiriye. Em hatin kare teqrîben em 130 lamek bûn. Hemî neweyê xelkî nav de bû. Em hatine wêrê êpanî em mecbûr im leqa li wêrê eda xwe bigihînimê min li meîda xwe kire êş. Min gotê min kolon cihê û ez sinde cewilê tê me. Heta saetekê dê min berde. Doktor Keremek hebû xelkê Diyarbekirê bû. Muzamit bû ne doktor bû. Me digote doktor. Min gotê hema doktorî pêlin li dev min. Hûn evê dî herin ez rêkê zanim. Û lê li elem ez rêkê nizanim. Bes min got ema rêkê tê çim. Ez hatim wêrê min rehmetî Hesên Bacilûrî dît. Hesên Bacilûrî ew gelek têkeliya wî û Mam Celalî wan geleka qewî bû. Yani çendîn sala hema hîmayê wî bû. Wala min dît min gote ka min qerê êkêtiyê hîngê sosyalîst bûn. Cemaeta sosyalîst de bûm. Gote min wê ehenê. Ez jî çûm çûm du xurfe bû, xurfek aya hû bû, yekî dirêj bû. Eva dirêj geleka mezin bû, eva dî ya biçûktir bû. Yanî negot sîleh ve naçî çiye dev, ebed, ebed. Hema ez hatim vêrê min gote yekî got min xêr e, min gote çûm dev hevala Azadî. Navê te bi xêr? Min gote Serdar Berwarî. Kubla çend. Hêşta wî negotî here, hema rehmetî Azad Hewramî gubla çend ke bêt. Wala bira ez çûm. Hema xedera min min ez çûm ber singê rîş me xwarê. Doktor jî min gel xwe nebire çûr fe, me hêla ji derve. Wala ez jî çûm gel rîş me xwarê, ponê wextê min ê kêm e dê çima elmi çin. Nêzîka 10 deqîqa ez mam gel de. Mirovê nerm û helîm, mirovê mebde, mirovê kurdperwer, mirovekê paqij, mirovekê însan, mirovekê rewşenbîr, mij azadî baştir nedîtiye ez çim bêjim. Riha wî şad bî. Şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Li wêrê ez gel axiftim gote min here Şêx Simaîlê Lijna Şêxan. Eram û çûme wêrê. Çûme wêrê min min gote erê çime nav berwariya. Gote Şêx Simaîlî wan. Yê li wêrê. Gote min hema here me berkêt bû hemî berê Kurdistanê lê dayîn. Ev e zelamê me ye. Ji ez jî li menteqê keyfa xwe dizivirim êdî. Û cemaetê di eva şevê jî kes newêrî derkevî. Yê derket girt. Şeş heftekê nêrwey hatin nav nêrweya girtin nêzîka heyvekê dar pê ve kêşe bû min qerî. Ev jî got min te çawa pa nehatiye girtin? Min got ez xudan mirov im çawa me girtin? Min bira nîtaqekê dî da. Sala 87ê me şehîdek da Riha wî şad bî Cemîl bû kurê Eliyê Reş wî Riha hemiya şad bît. Ew hîngî hemî li wêrê bûn. Ebas ew ew cemaete hemî jî êketî bû li Zaxo. Heta 94ê. Piştî 94ê bo mecbûr bûn xwe bêdeng kir. Heke ew jî netewî bûn. Cemîl Melwêrê şehîd da, Ziyad Xoranî birîndar bû, telqey vêro wî ket, xwe li çimoxê tu yê piştê derket. Ew dixtor Kerem rabû bi şîşka xedarê bû derman kir. Dewca li favê bi şîşka xedarê dibîne rake, ji vê qamê bîne derî vê qamê. Ev teswîrê min girtî. Ha ew ber wî berî xestexana me bû. Emeliyat wê rê dikirin. Kaka netêle 87ê me hemiyat zanî dê tiştekê lê kirin. Dê karîsek hebît. Ne, ez hatim min gote Mamit Xewan, pirs Mamit Xewan nav berwariya min gotê sê kempê bû heval Tirka çêkirî. Tê çine wan kempa. Her be ne têra çêt axiftiba, gotiba de nekser kamî kes tijnê be. Salihê pismamê min bi xwe li wê rê bû. Min gotê Salih te du eyalê te dê kebiye li pêt xwe bikevî wan orduga erda. Were tu bûna him çînê Îranê. Gote min tu vî geliyê bêşîle dibînî? Min jî got e. Got çar salê dî fîşekek bi me neyê em jî şerê xwe kê. Min jî got ez bawer nakim. Teqe nayê kênê. Û lîl elem wextê bû şer menteqa sergel û bergel û menteqa êkêtiyê bû şerekê mezin. Hindî ha ne partî partî teqe nabit hikûmetê. Do bes quwe ser guhê wan kêm bibît. Hin kêmiyan nebû neavêtiyê. Hemî şer quweta xwe yê xiste wêrê. Êk telqe neavêt menteqê partî. Yani ya diyar bû hemiya zanî. Bes evê xarê evê dihûkê wara te ne gotê hal û mercet evê gotê ne ne direwe. Rostem neşê me ji wara derbêxît. Ê wextê qewmî hemî çûn. Ew xalet û tiştekî dî jî bi Xwedê camêrekê gotî min do vê nuqteyê ji bîr neke. Ev dikandarê cîranê me got, Bila hema şerma wan li vîna bikin ew ê salê heştiya de me bi çîka milê xwe ve dabû birine mizgetê da pêş me hegê tê de nivît û me milê xwe dana ser milê xwe ez pidî tînane mal. Û me zadê wan bû dibir. Evêt enfala manê ez bi xwe yek wêrê de bûm yanî me kutek xwe xilas kir yanî axir nuqte em bûn hatîn. Enfala yanî hemît eciz bûn bê emeliyeka mezin çêbû be. Bê emeliyeka geleka zexm çêbû. Yanî hemî bêhêvî bûn herekê bi xwe saetê rêkekê de rêka xwe bicî biçî derve erdekî yanî got kurdînî yanî xilas êdî. Em neşênî û xilas. Yanî manewiyat siz bûn. Û bû ev karîse heme qewmî, ev karîse çi ku ev şoreşa me vê bernamec hatiba kirin. Mesela menteqa êkêtiyê muxtar rakirin encûmen danan. Filan texîrate têre kir. Ew kesê qaîd bû, ew qaîd yê di berî hemiya bû. Vêrê ew texîran nehatin kirinê. Vêrê welê kir yanî tu hesêb ke hema her wekî do mesela hukmen maliyekê teleb kir gir 2000 mirov çin silalî do efwekê de gir 2000 mirov hêne xarê. Yanî hekateka rehmetî Seyid Salih ya çi ji bîr nakem riha wî şad bît gotî. Ev aleme hemi dihê silalî, piştî çar rojê dî, di efekê de, di hemî çibexarê. Ew binberkên me bi xwe çêkirî, me xwe bibe vehewan. Got ew jî dê keşif bin. Yanî ne çi fayde bû şoreşê tê hebû, zerar jî tê hebû. Kadirê ew ê şoreşê diket, vê nek ser mesaliha bihête silalî. Vê di kadirekê paqij bît ew bî ji nêwere. Tu zanî ev xwe wextê ez mesulê cemaetê di Ebaşebekî Qirargah Remezan em ji wisa em rîniştine xarê. Em rîniştine xarê gotî em neçin hevalîniya êkêtiyê bikin, neçin dijminîya êkêtiyê bikin. Îranê bi wê quweta xwe be. Yani ev e Ferhadî dîwana min de ye gotî. Ev ê, çiko ew qadreta xariquladeya rehmetî Mam Celalî hey çiqayî di dîna nebû. Yanî Saddam rastî dizanî Minoyî bi destê wî ye. Rastî dizanî ew ji wî layiqtir ev çi cihê wî. Tu bextê wextê ew li wêrê. Bûbû sema min emanin Iraqan ne. Hemî tişt ne istedil kirin. Min cüret pê divê tu hinde şerê partî bikey. Hema li seyara xwe çê cij bê biçiye mesîfê. Bey hemik. Hûn aha ebe êk ji wan cüreta ye. Dî bila kak Mesûd 500 nefera ji vê carekî çû bo wêrê. Bes qeziya Kurdî têne bo hemî tiştî tenazilê biket. Bûy muhîm nebû. Hemi lawekî bûn. Qaîdekê meydanî bû. Xwedê ez bim karîse ye. Çiko ez ê dibînim nîveka sûkê de ew ê mefreze xasa bû, ew ê cehşik bû. Yê iftixarê ketê bêt ez fewceka ez jî minazimeka partî bûm aniya Yekêtiyê. Ew ev ê xwîn dayn û şehîd dayn û te'b birî û rezalet birî xelkê ame kerem ke evroke yê yê fihêt e. Dev kurê xwe, dev çiça xwe, dev bîka xwe, dev hevalê xwe. Min qet van van hizba fikir nekire heku sîh sala van gundan han da min û min çi bû wan gundan nekir ya eybê kem çime nav da. Çawa çi nav gundî de yê tu sed şeva nivandî, sed şeva çantê te ya cêtî û te çi kiriye ka be ev navberweriya çi kiriye? Birîvka çêkirî tirwaneş bê di kem tecemme'eka lê ava kirî. Ew tecemme jî ne li ser xatira çavê wan ava kiriye. El asas bûşin tê şerê PKK pê ken ew kempê çêkirî. Çi tişt nehatiye kirin bo navberweriya. Hela çend sale de nefeqê dil bo me nêkunin. Heşt ev rê ve bilî lê dide. Hema Zaxo, nefeqa Zaxo Xwedê wekîlê Reb a êk nefeqê da geliyê Zaxo têne dîlan. Da nefeqên muhafazat weke xirt pê nefeqê çêbin. Yanî pare besî heder kirî. Çi tiştên mo ne eyb e tu dewletê elan kî te beqilî nebît. Tu dewletê elan kî te kereft nebît. Tu dewletê elan kî tu yê muhtacî çipsekê. Ew ê şên memela avê bînît, ew şên memela teyara jî bînît ya seyara jî bînît. Î bes yê avê bi sera panzînê deneme. Û çi tiştî tê de nake, reqaber ser nînin. Her memele ku tu bere xedê Eliyek û an Omerek û an Osmanek û an Ebûbekir dîr pirsirî. Hemî berî nûke axayek navberwarî hebû. Do tenazulê bo axayê key. Nûke her gundekî sê axayê dinaynê. Yani ne terzê şoreşê ye şoreş vê diguhorîna biket, vê dînara wê zeê nebît. Ez ne mihtacî avahiyekê sed tebeq im. Bila xîvet bît. Şûlê xwe têve bike. Bila xîvetek bît. Ez jî hêvîdar im bo vî miletê Kurd ji vê karîstê bête derî, heqekî bi xwe wergît, bes ez bînim ev şêrê di Rojava hatine perwerdekirin. Ev pilingê serê çiya yê di hevala, ez bêjim ew hevalê di vê befrê de, di vê tîfanê de ne meaş bî, ne nan bî, ne îcaze bî, ne xwarin bî, ne nivistin bî, bê şik ez wan danim melaket.